تماشاوانê Xanî TV dema we xweş be. Hîvî darim rewşa we baş be. Di vê hefteyê de di vê xelekê de li gel Hoşeng çend mijarên me hene. Dîsa em ê li ser van mijarên han rawestin, şîrove bikin, rexne bikin, qerf û henekê xwe jî bikin, qehwa xwe jî vexwin. Em dest pê bikin. Ya Xwedê. Di meha pêşiya me de meha Hezîranê di navbera şeş û heftê meha Hezîranê meha şeşa de 2026 rêxistina PKK ku bi navê Kongra Netewiya Kurdistanê xwe de diyar kirin keneke ew ê civîna xwe li dar bixe. Civînekî wilo asayî ne asayî, awarte ne awarte. Tiştekî bi vî rengî ye ji ber ku rewş ne asayî ye, rewş awarte ye. Di vê civînê de li gorî înformasyonên ku wilo belav dibin yan ji ê ku gîhaştin me belav nebûne, dibe ku hin biryar werin girtin, ev biryar jî çi ne fesexkirin e. Karê PKK hema tişta fesex bike. Dewlet Baxçelî bêje fesex bikin ew jî PKK jî fesex bike. Dewlet Baxçelî bêjin qesede fesex bikin, qesede fesex bû, hesede fesex bû. Dewlet Baxçelî bêjin Xwelîseriya Demokratîk fesex bikin, wê fesex bikin. Dewlet Baxçelî bêje kî? Bêje Mezlûm Ebdî fesex bikin, terorîst e, ew ê Mezlûm Ebdî fesex bikin. Herin entegre, ne tenê fesexkirin, herin entegre bibin. Baxçelî û projeya Îtûmîtê û Xapo di nav de ê mesela hanê birêve vedibe. Kordîneyekî jî di navbera Mîtê û Qendîlê kordîneyekî gelekî xurt çêbûye. Wan sazî mazî dikan mikanên PKK tiştên PKK hemû têkevin sedî sed têkevin bin kontrola dewleta Tirk û dibin navê çareseriya demokratîk, entegrebûyîna demokratîk, sextekariya demokratîk, kirleşmeya demokratîk. Civaka Kurd, hêza Kurd, enerjiya Kurd, siyaseta Kurd temamen sedî sed têkeve bin kontrola dewleta kûr a Tirk, têkeve bin kontrola Baxçelî û MHP. Ev çîroka keneke û teneke min gelek cara rexne kiriye. Berî çendakî li ser kanala xwe ya YouTubeê ji min lîsteya endamê wanî vê dawiye ku tê de piranî kadroyên rêxistina PKK-nê yenî. Navên rêxistin û partiya tê de min nedît lê navê endama me dît. Endamên hema wilo ketûber yenî hin endamên tê de ne di navê lîstê de mirîn e. Hinek kesên mirîn in navî wî ji erdametiyê ranekirinê yan jî îşaretekî jî dananîye ku jiyana xwe ji dest daye vî endamê hene mesela wek Hacî Ehmedî serokê berê êpejakê heta niha navê wî di lîstê de yê ê ku dixwaze ez dikarim lîsteyê jî jê re bişînim kiriye vîdeo min dîkoment jî kiriye min kiriye belge ku sibe biguherin jî li cemê belgekirî yanî piştî ku belavkirina vê xelekê vê vîdeoyê dibe ku Nilûfer Koç û Adem Ozin û Zubeyr Eydar biçin hinek guhertina di wê lîsteya hanê çêbikin. Sê sed çar sed kesî wilo ketûber wilo nava rêz kirine ê piranî kadroyê PKK ne. Navê Yekîtî Niştiman, navê Goran, kîjan dijminekî pedekê hebe kîjan û navê wan têxî. Têxin vê lîsteya hanê û Salihê Gede û Cemalê Şêxbaqî û nizanim kî û hema zêde bikin. Nava zêde bikin. Dagirin. Reş kin û dilê xwediya xweş kin. Bi vî mintiqê hanê keneke yanî xuya dike ew ê wê fesex bikin, tiştekî din wê çê bikin yanî navekî wilo dîsa sextekariyê
يعني tiştekî sexte ji sextekariyên PKK yani. Navê meselen Konseya Xiyar û Zebeşên Kurdistanê. Konseya em çi bêjin? Nanê Sêlê û nanê tenûrê ê Netewî yê Kurdistanê. Konseya Qeşmerên Welatparêzên Netewî navê wê biguharin. Bikin tiştekî din, bikin civata nanpêj û hevîrmendên Netewî ê Kurdistanê li derveyî welat. Konseya şofêr û kêr û penêrên Netewî ê Kurdistanê. Komeleyên Yekîtiya Federasyona Komeleyên çi navî lê de Netewî li derveyî welat. Komeleya Tirşikçî û Qereçî û Qeşmerên Netewî li derveyî welat. Tiştekî bi vî rengî wê çê bikin û mesele li gorî sînaryoya xapo û mîtê bibin serî, wekî ku min gotî kesê ku vê sînaryoya hane jî nivîsandiye xapo ye û çi kirasê ku xapo ji wan re bidirû nîqaş nakin divê xwe kin. Zibêr û remzî ev kiras teng bi fireh be divê dilxweke. Qerarê dawî ye, ê serokatî ye, ê serokatiya newnewî yenî. û ji xwe serokê newnewî, serokê Netewî li cem wan yanî tiştekî ne cihê nîqaşê ye ne cihê gumana ye, jêr dibêjin serokê Netewî û ew jî diçe ji Erdogan re dibêje Sayın Başkan, Cumhurbaşkan û nizanim çi û serokê birêz û serokê Komarê ê birêz. Hemû bi vî rengî. Dew partî û Çaqilmaz partî hemû ji Erdogan re dibêjin Sayın Başkan û bi vî rengî. Mebesta min ji vê meselehanê wê yanî wê çîrokekî bêjin xelas dema keneke dije bû û wê fesex bikin û planekî ji yan jî gavekî yan jî xelekekî ji plana mîtê û xapo pêk bê yenî. Her wiha MHP jî dixwaze yanî wê rola hanê bide apû. Berî ku apû bicehime bimire, tiştek pê bê, hemû tişt sererast bike û eger siktir bû jî xem nake. Dewleta Tirk niha li vê ditirse yanî. Dixwaze hemû tişt bin kontrolê de bi çareserî dawî kilîtkirî û van kesên ku di nava vê xapandinê de yê hemû wê biparêzin ji ber ku şirîk in. Şirîkê vê meselehanê yanî sibe apû bimir jî wê tuncer bekirihan vê meselehanê biparêze. Sibe apû bimire ew ê Selahedîn Demirtaş vê çîroka hanê vê teslîmbûyîna hanê biparêze ji ber ku şirîkê wê ye, ji ber ku tevlî wê bîye. Niha MHP û Dewlet Bahçelî li ser rê mijara hanê disekine û berî demekî yanî raportekî wilo berfireh nêzî 10-15 rûpel qaşo Dewlet Bahçelî nivîsandiye. Dewlet Bahçelî hêza wî tune paragrafekî binivîsî. Rûpelekî A4 tune yenî. Pîr bî û xerab her sê xerabe ne, her sê nexweş in. Recep Tayyip Erdogan nexweş e, Xapo jî nexweş. Xapo jî wî dibin û ser textora û textorên ê ser asta herî bilind di Tirkiyeyê de. Her sê dibê sax bimînin ji bo ku ev mesele bi dawî bê. Ev teslîmbûyîn bi dawî bê. Dewlet Bahçelî û Xapo û Recep Tayyip Erdogan. Dibê her sê niha dewleta Tirk, dewleta Kûr van her sê kesên nihan wekî roniya çavê xwe diparêzin. Ew
نامەیان jî ew lêkolîniyan jî ew meqaleya a ku li ser navê Dewlet Baxçelî hat belavkirin ev e. Ne mumkin e yanî me jî mantiq qebûl nake ku yekî pîr wekî Dewlet Baxçelî rabe 15-16 rûpelê A4 binivîsîne û bi şirove û bi hûrbînî rola Apo û misyona Apo û Dewleta Tirk bê teror û ev vê projeya hanê bi detayê wê bi hûrgiliyê wê bi van şiroveyên rêkopêk ne mumkin e Dewlet Baxçelî vî tiştê han binivîsîne. Pisporên paye bilind ê di hundirê Dewleta Kurd ê li pişt Dewlet Baxçelî yanî tenê imzeya Dewlet Baxçelî lêxistin e lê mesele ne awan e. Projeya mîteyî projeya Dewleta Kûr e yanî. Çawa rê li pêşiya Apo vekin, çawa wî bidin pêş, çawa wî xweşik bikin, makyaj bikin, bixemelînin. Xapoçî Apokî çawa dixwazin wek Apoyê berê dixwazin. Dema ku behsa Kurdistanê dike û Rûdinê û quretî miretî dema Şamê. Lewma hûn niha dibînin medya Apoçî û sosyal medya û ev yanî paralel bi medya resmî sosyal medya li ser Instagram, li ser Twitter, li ser TikTok civat mivata çêdikin û vîdyoyê Apoyê berê dertînin. Ji ber ku kesayetiya wî ya newnewî kesayetiya netewî dema ku behsa Kurdistanê dikir û xapoçî jî tên xapandin a binêrin ava serokê te serok vê digotiye. Yê xwelî ser serok vê gotî berî 30 salî berî 35 sala. Serok niha çi dibêje? Serokê te niha dibêje here entegre bibe. Her tevlî Dewleta Tirk bibe, her tevlî Dewleta Sûrî bibe, her tevlî Dewleta Îranê bibe. Serokê te niha dibêje ji xwe şerê li hemberî Kurdistana Federe berdewam e. Di civîna ku kenekê ku me behs kirî di 6 û 7 meha hezîranê de aynî wê civînekî li Slêmaniyê wê li dar bikeve. Formekî çêbikin, yekîtî niştiman û li gel saziyekî Yûnanî dîsa wê êrîş li ser Herêma Federe a Kurdistanê were kirin ti rola fermîn û nertiya fermî a Herêma Kurdistanê di wê civînê de wê tune be. Li gorî agahiyên ku wilo derketin ti eleqeya Herêma Kurdistanê bi wê civînê tune. Yekîtî niştiman û Bafil Talebanî û şagirtên İbrahîm Ehmed û Celal Talebanî û ceşkên şêst û şeşa tiştekî wilo li gel PKK û kesên berpirsên Dewleta Tirk jî werin hazir bibin. Wekî Ehmed Davûdoğlu ku zilamê dewletê yê yani Ehmed Davûdoğlu partiya wî heye lê yekî ji kesên ku stratejiyên kûr û dûr û demdirêj ji Dewleta Tirk re danî ew jî were hazir bibe di wê civîna hanê de. Me best ku ji vê axaftinê ji vê tiştê ku ez dixwazim ez bêjim ev qunaxa guhertina nava navên sexte bi navên sexteyên din, komeleyên sexte bi komeleyên sexteyên din, saziyên sexte bi saziyên sexteyên din û navên netewî Kurda pê bixapînin û Kurd dibin kontrolê de bin û Kurd wekî
گەریێ بەز li dû xapo biçin û xapo jî li dû baxçelî biçe û baxçelî jî berjewendiyê dewleta xwe biparêze. Deja were xapoçiya iqnaዕ bike, xapoçiya tu bi wan re bi belge, bi delîl, bi nizanim çi tu bi wan re diaxive dibêje na elbette tiştek li bin masê heye ku rohayê xwelî ser çi li bin mas tiştek li bin masê tune tu çima wilo dixi xewn û xeyalên netewî û newewî û wilo tiştekî ji xwe re çêdikir li ser xapo ku bavê netewa Kurd e çikî wilo tune ye. Xapo yekî toranî ye. Xapo behsa ji berpirsên dewleta Tirk re dibêje ka em wan rojên serkeftinên dîrokî ê serdema Silcûqî ê serdema Osmanî vegerînin. Mîsaqê millî vegerînin. Ev tiştên han ku îdî siyasetmedarê Tirk behs nakin. Apo ne tenê kemalîst e, Apo îdî bîyî toranî. Deja were van heşayê hazira van xapoçiyên ku wilo mejiyê wan çûye, şuştiye û partiyê reş dikin û serokatiyê reş dikin. Dewar wan iqnaዕ bike û serokî wî reş e, rêxistina wî reş e, plan û çareseriyên rêxistina wî ev entegrebûyîna wî reş e. Kasê çawa mere kar wan iqnaዕ bike? Mustehîl e. Yanî me jî nemayî yanî çûyî me jî nemayî di koma de ne. Xapoçî di komayê de ne û mejiyê xwe firotine xapo jî mejî û meselê hemû firotiyê mîtê û firotiyê dewleta Tirk. Rastiya çîrokê, dawiya çîrokê ev e. Kakilê wê ev e, nivîşka wê ev e. Ez kakil û nivîşk didim ber destê wan edê mehvayê. Lê bawer nakim. Netanyahu hemû dayîk, hemû keçên Kurd, hemû dayîk û hemû keçên vê muqateeyê êdî jana pê ve wê rehmê wan ji bo çêkirina şervana ji YPG ra bişiqin. Hemû zarok ji bo bibin şervanê YPG ve mezin bibin. Hemû xort û keç ji bo tevlî YPG û YPJ bibin wê terbiye bibin û perwerde bibin. JP vaştegalî nîne, muzavedat tinene, işaat tinene, ticaret tineye, tu İslam'a gidin tineye, tu kavmiyete gidin tineye, u tu hizbeki siyasi edin tineye. Serkeftin ecvat fazla. Ev kesê ku wilo diaxive niha neljiyanê ye. PKK wî tasfiye kiriye. Ev kesê ku dibêje gerek malzarokên keçikên Kurda, jinên Kurda zaroka çêkin ji bo YPG û YPJ û QSD û MSD ku dawî hemû teslîmî rejîma Colanî bû, bi rejîma Colanî re entegre bûn. Xwediyê vê vîdyoya hanê, xwediyê vê axaftina hanê di emrekî biçûk de tevlî PKK bû. Diya wî dikir hewar. Diya wî Enîse Topal ku ji Efrînê ye, li Serê Kaniyê mamosteya dibistanê bû, çend zarokên wê biçûk hebûn wan xwedî dikir, malbatekî welatparêz, malbatekî kedkar, dema ku kurê wê PKK revand, ev Nûsîcan, navê wî Nûsîcan e. Navê wî di malê de Nûsîcan, piştre navê xwe di nava tevgerê dikir ciwan, tevgera xapoçî li Libnanê di sala 2000 de li Libnanê min wî dît. Îna çend meh derbas bû li ser revandina wî yanî. Ev Nûsîcan demekî baş li cem Bahoz Erdal maye, di medya HPG de di basina HPG de şogolî piştî 2011 hatin wî vegerandin, îmêl di navbera mûyî dihîna heyî yanî wê çaxê dema ku zîna ez apoçî bûm, îmêl di navbera min wî de hebû. Îna nebibû
berpirsê asayişê. Wî nekiribûn berpirsê asayişê bû General Ciwan İbrahîm hîna di karê medya de dişolî wê çaxê. Rapor yani tiştên destpêkê bû di 2011 behsa 2011 dikim heta roja îro îmêlên di navbera Mwîdî hîna li cem min. Ev kesê ku wilo ne baş da axev yani ev neaxeftine ev negotine. Ti malzarokên keçê Kurda û malzarokên jinê Kurda tu bike fabrîkeya zaroka ku çê bikin ji bo rêxistina PKK tu partî tune, tu ol tune, tu tiştek tune ji xêrî me. Bi vê mentiqê pûtperestî û dogmatîk serê xwe xwar yanî. Serê xwe xwar ev axaftin di yanî ez dîroka wê ez nizanim lêberî 2018 sala 2018 ku wî birin çiyê birin Qendîlê lêpirsîn mêpirsîn pêr kirin û hat kuştin hat tasfiyekirin li gorî înformasyonên ne tenê ew yanî gelek kes jî bûyîr hatin kuştin. Qaşo dewleta Tirk li wan xistî dewleta Tirk tê dîan jî nekir tê daxuyanî jî dernexist derbarê vê meselanê. Heta roja îro PKK û hêza PKK li Rojavayê Kurdistanê Ciwan İbrahîm wekî şehîd jî elan nekiriye. Nureddîn Sûfî jî hat kuştin got na nehatî kuştin dawî mecbûr ma elan bikin. Wî elan kirin Nureddîn Sûfî birî demekî wî elan kirin. Kadrekî PKK'yî kevin. Evê ku çûyî li cem diya Ciwan İbrahîm xanim Enîse Topal ew jî Bahoz Erdal e. Bahoz Erdal ku destê wî di kuştina ev ciwan de heye. Ku dema ku ciwan mezin bû di nava êdî bû general bû berpirsê asayîşa Rojava gelek sirên PKK nas kir kadro dema ku pêş dikeve û berpirsyariya wî bilind dibe hinek tişta dibîne. Hinek rastiya dibîne, hinek belgeya dibîne çavî ser mesela ve dibe rastiya rêxistinê nas dike. Ew Ciwan İbrahîm û Bahoz Erdal îdî bûn li dijî hevdû. Ev Bahoz xwe çiran ji bo ku Ciwan bişîne çiyê û Ciwan tasfiye bike îro hatiye cem diya wî. Feqîra Xwedê diya wî jî nexweş yanî. Wê çi bike yanî? Li benda tiştekî yê li benda ku layê bikin şehîd, rûmetekî bidêne, tiştekî wê bidêne çû. Xwedê da û PKK stend. Xwedê da û ev Bahoz Erdal stend. Serê wî xwarin, serê vî ciwanê han xwarin. Ciwan jî dema ku axaftin awî binerin yani tiştekî ne baş. Tiştekî nexweş. Tiştekî li dervayê usûl, irf û adat û exlaq. Çawa tu keçikê Kurda malzarokê keçikê Kurda tu yala acele zû zaroka çêkin ji bo YPG û YPJ û wan bişînin mirinê û wan bişînin kuştinê. Ev çîroka evî nosî canê hanê evî ciwanê hanê bû qurbaniyên van axaftinê hanê. Bû yek ji qurbaniyê ku dilê dayîka xwe êşan, dilê ehlê xwe êşan, dilê xelkê jî êşan yanî dawî çi jê derket? Fotoyeke Bahoz Erdal çîşme bidiya Nosîcan re bidiya Ciwan İbrahîm re çîşmir foto girtî. Piştî ku bi dehên cara mi behs kir, mi eşkere kir. Tasfiyekirina Ciwan İbrahîm me eşkere kir. Rola Bahoz Erdal de tasfiyekirina wî de me eşkere kir. Lewma wilo ka ji fediyayê ka wijdanî wî şiyar bî ka çi meseleyê çûyî xatirê Enîse Topal distîne û fotoya pêr dikir û ja bê şerm û fedî jî fotoya belav dike. Ev Bahoz Erdal ez wî naz dikim. Dema ez li Sûnda we li min tune dema ku ez li Qendîlê bûm
وأزو رحمتي الرستم أم مدى آخفي ما بحصا بي باهوزي جيكر دما أزو ناصري حج منصور أم دا آخفي ما بحصا بي باهوزي ديكر يك جي كادرو كرد سوري جي باهوزي رازي بتنه خلقي ديركي كادرين ديركي أهلي ديركي ها ديركا حمكو أهلي ديركي أهلي عندي وري أهلي قندي وي كسكي بيج نافا بككي جي كادروين باجارين ديركي جوي باهوز أرزالي رازيب تنه و ناز دكه هنگي دوغماتيكه هنگي خفروشه هنگي كولي ريخستني يعني هنگي عبادت جي ريخستني دكه شاهين جي أب مالبو حتى أنا هاجي ولوية مظلوم عبدي جي أب مالبو دك كادروين دناوا كردي سوري ده جنيتر دوغماتيتر خرابتر جي مظلوم عبدي وجي باهوز أردال وكوان در نكتي يعني ويدر نكبه بلكي آلدار خليج وان بيستر به بلكي ها لي حمو يعني حزار رحمة لقورا رستم جودي نولو بو رستم جودي دهات حسكرين رستم جودي رولاوي د تشيروك ميروكين قريجو ولو لدجي كادروين كردين سوريالي تنبو من نديتي خلق كادروين كردين روجاواي كردستاني جي رستم غازنا دكن يانوي بتندي رخنا دكن بقاسي كل رخنا لأب مظلوم عبدي دكن بقاسي كل رخنا لذي باهوس أردالي دكن ما نديتي مرة بختي خو خرانك أف جوان براهيم وأف أخافتناوية ونهانا الدنياية بككوي كشتي وتصفية كرياني ونونري بككي بربرسي بككي دتش شوا عيسى حسو كشتن و ناوي ويشي حجي چاقماق جنرال چاقماق باوي چاقماق مراد قرايلان ها دروا رش مراد قرايلان نه قرايلان نامش مالباتا عيسى حسور النبسان دبو وكي سر ساغي مزانمش يعني سختكاريا فيري خستنا هاني كمرة بنفسينه سال دم و دوران لازم من كمرة بنفسينه چه بو چه نبو اف بحرا باكر دريا باكر آكل ويره و زهاب و اگر به حبري يعني كام امرابن چيروكين پككي سختكاريا پككي بنفسينن نه به ویدیو نه به خلق نه به پرتوک نه به لیکولین ناقد لسوريا و روجاواي كردستاني قاشو هلبجارتن چه هلبجارتنين چه هلبجارتنين كو رجيما جولاني parlamentoya çe bike parlamentoya Suri tayin yani nizanım mere kurmancı çava bike be çavajer beje tayin belki Türkiş diye gotin yani tayin ve ev endama hilbijerin komiteye ki çekirine komiteye hilbijartini seri sedi şest de pay parlamentoya ev komite paya kişi Jolani Ahmedul Şer'a ev yani ev wan hilbijere eger parlamento siyaset kes bin disit kes komite wan hilbijere heval mavalê xwe endamê parlamentoya Sûrî û sed kes jî ev Fe'ra Ahmed Şe'r Colaniyê ew ê
هفان هلبجارتنين هان چیبکە ئەو وێنەیە وەدیدی میناگێکی ji sextekariyên yani sextekariya entegrebûyîna PKK yani. Ew kesê di ortê de we wî dît ew ya endamê El-Qaîdayê, wezîrê karê wezîrê hindir ê Rejîma Colanî ye û keçê Kurda ew General Nesrîn û nizanim General nizanim kî çûne ji mir ew ê di nava Rejîma Colanî de entegre bibin. Di nava Wezareta Karê hindir de di nava Wezareta parastinê de çûne entegrebûyînê, çûne palayiya entegrebûyînê de herin entegre bibin. Ev hilbijartin çêbûn hemû teyîn e yani tê hilbijartin tune qerara gel tune. Ene kese jî ket navê mesela hanê çend endam bi dest xist. Ene kese jî bû cihê wê di nava parlamentoyê çî. Apoçî rabûn ser çok û nîvê û êrîş. Êrîşî ene kesê û we çi kiriye û we li kur û heyî xwelî ser ma ene kese ne 5000 pêşmerge hebû we nedihîş pêşmerge derbas bibin, we nedihîş pêşmergeyê roj derbas bibin, we nedihîş grûpên eskerî çê bibin. Hûn li kur bûn, we nizam çi kirin, werin di nav me de grûpên cida çê nekin, qerara eskerî ew ê bibe wekî şerê partî yekîtî û gevxwarinên bi vî rengî û hemû tişt xistin bin kontrola xwe û nehiştin. Qurbanî û kuştî hemû ji ene kes e, girtî ji hemû ene kes e. Bîroyê wan tê şewtandin, hevalê wan bîroyekî PYD nadî şewtandin. Hevalekî PKK, hevalê PYDyê ku hatine kuştin jî wekî Îsa Heso PKK ew kuştî. Yusufê Gulo PKK ew kuştî. Yani gelek tiştên ku êrîşên çêbûnin li hemberî hevalên PYD û PKK li Rojava hemû PKK li dû meseleyê. Êdin ê ene kese qurbanî hemû ji ene kesê ne. û ja diçin êrîş dibin û êrîşî birêz xanim Fasla Yusuf dikin. Çima vê gotî, çima vê negotî û nizanim çi û bi vî rengî kirêt. Bi vî rengî ku yani exlaq tune ew ja lema ku dibêjin yani ehlaq wên ehlaq ka ehlaqê we. Ev ê xapûçiyê jin ê ku derdikevin li ser sosyal medya jî wilo diaxivin. Wilo qirka xwe diçirînin kanî ehlaq ême em partiya ehlaqin. û ja namûsa jinekê anîn fireng. Êrîşî Fasla Yusuf kirin, êrîşî ene kesê kirin û wan xiyanet û bi nizam Fasla Yusuf çi kiriye? Fasla Yusuf gotiye Kurd li Sûrî tune? Na. Apo gotiye Kurd li Sûrî tune. Ev bi belge. Fasla Yusuf gotiye Kurdistan li Sûrî tune? Na. Apo gotiye Kurdistan li Sûrî tune. Fasla Yusuf gotiye doza Kurd li Sûrî tune? Na. Apo gotiye doza Kurd li Sûrî tune bi belge. Bi belge. Fasla Yusuf pesnê Hafız Esed dayî? Na. Apo pesnê Hafız Esed dayî bi belge. Fasla Yusuf çi kiriye? Fasla Yusuf çîroka entegrebûyînê bi Rejîma Colanî re? Na. Rêxistina we û partiya we û çîrok û çîrvanokê we hûn çûne bi entegrebûyî. Hûn dixwazin entegre bibin. Fasla Yusuf nûnertiya gelê Kurdî dike erê, şaştiyê wê hene erê. Di hundirê parlamentoya Sûrî de erê. Mere dikare binere, axaftinê wê, daxuyaniyê wê wê hişyarî bike. Bes a apoçiya ne ev e? A apoçiya pîstî ye. Ku êrîşî nivîskara bikin, êrîşî hunermenda bikin. Hunermend mem Ararat evê ku 11-12 sal bi wan re kar dike. Çi anîn serî wî. Ez ê ku min 20 sala bi wan re kar kirî, 20 sala. Ez çûme mi berpirsê wanî paye bilindî tî heta roja tiştek nema û ser min negot. Navê dema dawî dibêjin Hoşeng Ereb.
يري كل هي خلي سر أس عرب بمجي ما نيذي قصده وحسدات عرب يعني نها نتوا بربريات ولو هشيار بو إيدي تقولوا تجي عرب هاي ما سروكا دو بارتي تشحق الماس بارتي تولاي تولا حاتم أغلولاري ما أصلي عربي هاي خلي سبت في مثلا هاني دزانه دكور وان بده في عمكرن بافي دل ايش وبافي زك ايش وبافي نظام سر ايش وبافي نظام شو وان نافي ولو قراصه شو خد كنو دات كم سر سوشيال ميديا ودا اخذن هاج جورده هاج جرده وكهف ناچ نابرسن يعني هوشنگ والله ايري في آلا سرياني شما آلا سرياني دد بشخو كروس آلا سرياني دينم بشخو از آلا ألماني دينم بلجيكي دينم از آزادم اف مالا منم اف آلا هاني خسي مالاتنا دچه پاراستنا آسوری سوریانیا دیگه هناك برزاني جي ولو تي خابانن والله بروجيا نتوا ديمقراطيك كرو هاي خولي لسريته وسروقته ينونوي وبروجيا ويا ديمقراطيك وكومارا ويا ديمقراطيك ونتوايا ويا ديمقراطيك ايش اسوري سريانيا حزكم افالي من كيف مشوارتي از آلا وان دينم از آلا مصري دينم از آلا تونسي دينم از آلا كيدري دينم از إشي وجبه مسألتنا قريداي مجارة كو استيد دا آخذ تشتك لجمو هي برسفك هي فرمو ايش لسر هوشنگ ايش نظام كرن حوالي ميتة درو لسر اي اي فيديو سكس چكرن هوشنگ سكسا اونلاين دي كو نظام بكچك مچكار ودرو خوسكار راز بانا ما يبقوتانا والله اب مثلا راس نايش مرنابش او كشكا خاني او ادريساوي بدن من ناظي بدن من رقماي بدن من يعني فيش ناكل السخت كارن حتى تشيكرنا فيديو اجيد كارن وايريش لهمبري سليم شروكا يا ايريش لهمبري صالح آراس ايريش مم آرارات ايريش روني ايدن دره ديريش ايريش احمد دره ايريش کیزان کسکی اکتیویستکی روشنبیرکی سیاستمدارکی هنرمندکی بیجنا از نه کولیت کسیمه و ایریش لهم بری بیده و یکی وقت شوان جبینن بکن دار بکن شف بکن جوب دسته خود و پیر لنویسکار آخر لروشنبیر آخر لهنرمند آخر اوجی قبول لك هوشي قبول لك اف ايريشا لهمبري انا كسا ولهمبري بريس فصلة يوسف يعني مرا بچاوا بنرخينه ده چارچوبيا سختكاري و پوليتيكايا قريج و ترورا لهمبري سياست مداري كرد تبقرا پكك مسألة قشتية والله نزانم ليلى زانا ونظام شو ليلى زانا صولا فصل يوسف اتشقي يسوي رخنا بكم صولا فصل يوسف بست كسن بحزار كسن وكي تولاي خاتم اغلولاري كو حوالا علي كيالي بو انداما بارتيا علي كيالي ميراجوران صولا فصل يوسف تنشوفه ون كينه حتى ون بحثا فصل اليوسفك سياسة مداركي كرد جنكي كرد بالجسور دزانه كو آپوچی وكي گورن هار و دفاوه جناموسا و اللي سريج آپوچيار ناچمينه سريج وانر ناطوينه سريج وانر داناخينه اوها گرك كسن وكي ليلى زانا اگر بالراستي حيثيته ووجدان واخلاق وشخوا خاپوچي پر بحثا وجدان ديكن وجدان قل ووجدان وفجفجا وانا اگر وجدان لجم ليلى زانا هب گرك قبول نك افچير و دجون و سختكاريا لسر جنا كرد فصل يوسف
نەون دەبێن ژیان و ئازادی یعنی ژن تەنێ ئێ ئاپۆچینە ئێ دەرڤای ئاپۆچی نەژنن نەکوردن پاراستن ئەوان ji we nayê xwestin partiya Yekîtiya Yastar û nizanim û Yekîtiya Jin û jinolojiya û nizanim çi û kerrafî ev êrişa li hemberî jinên Kurd mîna kes dibêjim yanî kî xwedî helwestekî siyasî cuda bi ew ê êrîşî wê bikin wê êrîşî kerameta wê êrîşî namûsa wê êrîşî zarokê wê êrîşî jiyanayê bikin wê jiyan lê bikin doje lê siyasetmedara Kurd xanim Fasla Yusuf ji wan re isbat kir ne cara ewile berî çend sala jî dîsa êrîşî wê kirin û ma û herbî jî jê re û piştgirî ji bo wê û silav ji bo wê û ji bo hemû nûnerên enê kesê ê ku di hundirê parlamentoya Sûrî de xwedî rol bin bi hêviya layîqê daxwaz û hêviyê gel bin ne wekî xapoçiya bin sisto pisto bin û li gorî serokê xwe yê newnewî biçin na bere ji bîr nekin ev kesên ku çûn parlamentoya Sûrî di do bin sisê bin çar bin endamên girêdayê enê kesê kabê çiqeysin ji bîr nekin ku xwedî dîrokekî pir dûr û dirêjin ku vedgerî komeleya Xwêbûnê 1927 heta Partiya Kurda Yekemîn 1957 heta roja îro koka wan heyî bîngeha wan heyî dîroka wan heyî ne wekî tevgera xapoçî ku ji himbêza mîtê derket û ji nava rêxistin û tevgerên çepgirên dewleta Tirk dewleta mîtê derket ne wekî wan in li vir sêmdawiya vê xelekê heta xelekekî din mijarê din di nava xêr û xweşiyê de bimînin